Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Pêşketina dîrokî ya hêzên serdest ça mîna xelekên zincîrekê yekpar û hevdu temam dikin, tevgera hêzên azadiyê jî bi heman şêwazê diyalektîkê pêş dikevin. Her çend her xelek şêweyê wê cuda bin jî di tevahiya serdeman de li sîstema azadiyê xelek bi xelek zêde dibin. Di vir de careke din derdikeve holê ku bi şêwe û şikil rola parastin û veguhestinê dewam dike. Cewher jî taybetiyek wê ya dewlemendî û kûrkirinê heye. Xelek pir hindik veguhestina dewlemendiyê bi awayê şêwazên xwe pêk tînin. Bi zimanê civakê ji van xelekan re avahî û rêxistin têne gotin. Ji ber serdestî û tehekumê hewcebûna bi azadiyê giştî ye. Hewcebûna her gelî bi azadiyê û şêwazê wî li gorî tehekuma li ser diguhere. Çi ferdî û çi jî civakî dibe heta tehekumtî dewam bike, têkoşîna ji bo azadiyê û pêdiviya pê jî wê dewam bike. Pêdiviya bi azadiyê ji bo pêşketinê şert e. Bi kuştin û qirkirina azadiyê tenê tunebûn dibe. Heta tunebûn jî nebe, azadiyê mîna nebatên teht û zinaran parçe dike û her bendê derbas dike, wê di cuhoka xwe de biherike û neyê rawestandin. Mirov pirsgirêka azadiyê ya gelên Rojhilata Navîn di çarçoveya kevneşopiya dîrokî de binirxîne ji bo nîşandana yekparebûnê û xelekan girîng e. Têkoşîna azadiyê têkoşînek wê ya hertim dewam dike heye. Ya girîng ew e ku mirov karibe vê dema dîrokê di nav xweseriya wê de tespît bike. Hêzên tehekumkar karîbûn pirsgirêka azadiyê ya gelan û civakê ji nedîtî ve werin. Karîbûn ferd û civakan bidin bawerkirin ku pirsgirêkek wan a azadiyê nîne. Tenê dîrokek wan a pîroz û bi heybet heye ku gerdûnî ye û tijî qehremanî û xwedayên mutleq in. Dîroka civakê ya bi awayekî awarte dewlemend ji nedîtî ve tên û bi fîgurên ji maneyê dûr nîşan didin. Lê dîroka xwe ya ji xwînê, hovîtiyê û îstismarê zêdetir tiştek nîne weke meşeke xwedayî nîşan didin. Yek ji sedemên têkçûn û wendakirina azadîxwazên civakî ew bû ku nekarîn bersiva vê vegotina dîrokê ya tehekumkaran bidin. Ji bo bi ser bikevin jî di serî de divê karibin qabîliyetê nîşan bidin ji bo dîroka xwe bidin jiyîn. Eger vê jî nikarin bikin, divê weke helwesteke exlaqî kevneşopiya xwe ya dîroka azadiyê dewam bikin. Eger zext û zordestî nebe, kes nabêje ez azadiyê naxwazim. Em van nirxandinan ji bo li rewşa sekana civaka Rojhilata Navîn serwext bibin û maneyekê bidin rastiya wê dikin. Dîroka azadiya civakî ya Rojhilata Navîn heye, hem jî pir zêde û kûr e. Yek ji wezîfeyên pêşî yên têkoşînên azadiyê ew e ku dîroka azadiyê di nava mêjûya giştî de cihê û rohnî bikin. Gîha li ser koka xwe hîşîn dibin. Têkoşîna azadiyê ya îro jî dikare li ser kokên xwe yên azadiyê û kevneşopiyê hêşîn bibe. Ji ber ku me di beşên destpêkê yên nivîsê de ev mijar weke pêşnûmeyekê pêşkêş kir, em ê dubare nekin. Di nava sînorên Împaratoriya Hemdema Romayê de hin hêzên eyaletan dor li me girtine û em di nav vê dorpêçê de dijîn. Mîna ku di dîrokê de pirî caran hatiye dîtin, waliyên eyaletên îro zalim dibin. Waliyê eyaleta Yahûda Pilatus Hezretî Îsa li çarmîxê xist. Ya esas Hezretî Îsa sembol e. Bi hezaran bûyerên bi vî rengî di nav xrîstiyaniyê de mîna lehiyan radibin. Dîsa di dîrokê de îsyana waliyan gelek caran tê dîtin. Carnan dikarin bi ser bikevin. Di nava demekê de yan bi xwe dibin împarator yan islah dibin yan jî di nav îsyana xwe de dixeniqin. Ev rastiyeke navxweyî ya sîstemê ye. Di maneya azadiya civakî de qîmetek wê nîne. Eger hebe jî yekser nîne. Divê mirov van berxwedanên eyaletan û tevgerên azadiya civakî tevlî hevdu neke. Eger li têgihîştina împaratoriya hemdem serwext nebe, li dijî wê şansa serketinê nîne û eger serketin jî bibe wê bi awayekî xweber pêk were ku ew jî ti qîmeta wê nîne. Eyaletên herêmê ji ber kaosa diqewime ji nû ve tên avakirin. Em timî behsa rastiya xweser a rewşa kaotîk dikin. Ji ber ku şansa mirov a afirandin û azadiyê herî zêde di navbera dema kaosê de heye. Di vê dema kin de herî zêde hewceyî bi hêza maneyê heye ku ew jî zanîn, dîrok û serwextbûna li serdemê ye. Bi giştî 5000 sal hînê nêzîktir di van 260 salên dawî de di pêvajoya hegemonîk de di neqeba kaosê de teqiyaye. Divê hûr û kûr were nirxandin. Me senaryoyên sereke yên împaratoriya bi pêşengiya Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê weke bersiv bide kaosê rêz kirin. Me ev kir ji bo ku em karibin senaryoyeke rastîn a hêzên azadiya civakî xêz bikin. Di dema Romayê de xrîstiyanên hundir û barbarên ji derve êrîş dikirin, şêwazekî wê yê bersivê hebû. Lê wê vê carê bersiva hêzên civakî cuda be. Dikarin ji van mînakan ders bigirin lê teqlîda wan nekin. Di roja me ya îro de em nikarin weke sosyalîzma reel û tevgerên rizgariya netewî bersivê bidin. Ji ber ku wexta ev bersiv jî bi ser ketin nekarîn xwe ji çewtiyên bingehîn bikin û bi ser sîstemê ve nebin an jî jê kêm nemînin. Bersiva me şêwazê wê zanîna me be. Mebest ji şoreşa zîhniyetê têgihîştina civakê li azadiyê û baweriya wê ye. Serwextbûn û têgihîştin tenê nayê maneya zanînê. Divê tu bizanibî çawa pêk jî bînî. Bawerî jî ew e ku divê tu ji ya zane yeqîn bikî û pêdiviyên wê bi cih bînî. Hêza bi cîhanîn û biryarê îfade dike. Heta mirov zîhniyetên li ser civaka Rojhilata Navîn hatine ferzkirin baş nas neke, nizanibe çi li dawiyê were hiştin û çi jî mîras were girtin û dîsa heta qalibên zîhniyetê yên divê li dijî wan têkoşîn were meşandin baş neyên naskirin, têkoşîneke îdeolojîk a bi qabîliyet û rast nayê meşandin. Ji bo em bibin xwediyê zîhniyeta hewce pê heye, divê bi helwesteke exlaqî û kedeke mezin em bibin xwediyê baweriyeke xurt û têgihiştineke civakî. Kesên cîhana xwe ya zîhniyetê mezin nekin, nikarin demeke dirêj têkoşîna azadiyê bidin meşandin. Li cih û kêliya dejenerebûnê dest pê kir, li wî cihî û kêliyê zîhniyet diqede û pûç dibe. Li Rojhilata Navîna hemû zana û pêxemberan kiriye di cewherê xwe de şerê zîhniyetê ye. Zîhniyeta têkîliya wê bi exlaq re nebe bêqîmet e. Exlaq ew e ku li ser rêya têgihîştinê rohnî kiriye, tevî hemû kêmasî û astengiyan hêza meş û têkoşînê ye. Israra civakê ya wijdanî ye. Wexta di navbera têgihîştin û exlaq de têkilî qut bibe, serserîtî û awaretî dest pê dike. Divê zîhniyeta me xwe bigihîne zîhniyeta dijber jî û xwe bi wê jî xwedî bike. Zîhniyeta hêza dewletê her tim xwe baş bi rêxistin dike. Divê biçûk neyê dîtin. Heta dor li vê zîhniyetê neyê girtin, hewdaneke serketî û çareserî pêş nakeve. Polîtîka û çalakiya ji exlaq û zîhniyetê qutbûyî her tim weke mayîneke serserî dikare di bin me de biteqe. Divê çalakî û polîtîkayên me her tim di çarçoveya rohnîbûna zîhniyeta me û helwesta me ya exlaqî de bimeşin. Naxwe em ê nikaribin xwe xilas bikin ji bo em nebin amûrê polîtîkayên dijber. Eger şerên zîhniyetê di bin van sernavên sereke de bi serketî neyên meşandin, weke ku em pirî caran fikarên xwe tînin ziman, di warê polîtîk de pêngav û hewldan xeterên wan hene. Di dîrokê de hemû derd û çîlekêşên mezin ji bo dersê bidin mirovatiyê û ji bo pêşî li van xeteran bigirin, xwe demeke dirêj vedikişînin quncikekê yanî dikevin silûkê û hewl didin xwe bigihînin hêza zîhnî. Tevî ku Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê hêzeke împaratoriyê ye bi gelek sazî û dezgehên fikrî, think tank û zîhnî re bîla sedem naxebite. Ji ezmûn û tecrûbeyên dîrokî baş dizane ku li qadên tev digere çendîn xwedî zanîn û têgihîştin be wê ew çend li gorî xwe rast bimeşe. Li herêmê ji nû ve îslam û terîqet geş dibin. Ya esas ev daxwaza hin beşên civakê ji bo zîhniyetê dide xuyakirin. Mirov heta terîqetan analîz neke û hînê bi giştî bandora îslama ji nû ve geş dibe li ser civakê lêkolîn neke, nikare têkoşîneke rast a zîhniyetê bide meşandin. Heman tişt ji bo netewparêziyê jî wisa ye. Zîhniyeta netewparêz ku bi awayekî etnîsîteya hemdem e, heta cihê wê yê di civakê de, derketin û xwebirêxistinkirina wê baş neyê fêmkirin, li Rojhilata Navîn têkoşîneke pratîk û îdeolojîk a xurt nayê meşandin. Her wisa divê mirov li zîhniyeta hêzên etnîk wek malbat û qebîletiyê ku hînê jî hebûna xwe dewam dikin baş serwext bibe û bersiv bide. Pêwîst e ev zîhniyet hemû werin fêmkirin, dor li wan were girtin û pêdiviya nirxên rastîn ên zîhniyetê yên kesên pêwendîdar jî werin tedarikkirin. Ev wezîfeyek ji şerên pratîk qat bi qat zehmetir e lê hewce û lezgîn e. Li Rojhilata Navîn wexta mirov bikeve şerê zîhniyetê divê mirov bizanibe weke Hezretî Mûsa qebîleya Îbraniyan bide meşandin, weke Hezretî Dawûd bi Golyat re şer bike, weke Hezretî Îsa şagirtên xwe seferber bike û weke Hezretî Muhammed berê bawermenda bide ser kar. Dîsa divê mirov karibe bi heyecana Sokrates bibêje, xwe bizanibe, bi coşa Perîkles qîmetê bide demokrasiyê, bi zanista Arîsto bizanibe bibêje derî li Îskender veke. Li Rojhilata Navîn bi destxistina zîhniyetê tê wê maneyê ku mirov bi heyecana Ronesansê ber bi xwezayê ve baz dide, ji mirov hez dike, ji bo hînbûnê tiye, bi reformasyonê dogmayan qul dike diçe, ji bo baweriya cewherî bi dest bixe, bi rohnîbûnê, zanistê felsefe û hunerê digihîne gel, kom bi kom tevgera rewşenbîran ji bo azadiyê seferber dike. Li Rojhilata Navîn eger mirov bimeşe, bifikire, wexta bifikire jî bimeşe wê zîhniyetê manîdar bibe. Ew wextê her tiştê bi awayekî xweza zindî bibe, mîna serdema neolotîk mirovê bi awayekî pîroz û coş nêzî her tiştî bibin û maneyê bidinê. Wê ramana mîtolojîk a serdemên şaristaniyê ku bi dersan tişiye, dîsa pirtûkên hîkmetan yek bi yek li pêşiya me vebin. Wê wextê wê dîroka mirovatiyê ew şaristanîbûna pîroz û xeternak ya bi heyecan û mirov matmayî dikir, jiyan payeberz dikir û pir biçûk dixist were xwendin. Maneya rastîn a ezmûnên ew pêxemberên mezin di pirtûkên pîroz de cihê xwe bibînin. Ji nû ve wê çemên miçiqîne biherikin, kavilê bibin bajar, li til û deştan gundîtiya nişmî geş bibe. Ji yê zalim heta yê dewlemend, ji Nemrûd heta Qarûn, ji Eyûb heta Mezlûm, ji Ferhat heta Kemal nirxên reş û spî derkevin holê. Şerê zîhniyetê ew e ev hemû nirxê werin ziman, di mejî û dilê me de hêşîn bibin. Ew wextê ti hêz û pêdiviya rezîla jiyanê ji bo sergerandinê nikare bibe bahaneya me. Em ê van hemûyan bi têgihîştina xwe ya bi qasî deryayê, bi îradeya xwe ya mîna lehiyan bi coş çareser bikin û li dawiyê bihêlin. Ew wextê polîtîka yan jî eskerî em ê bi dahiyane li ser wan rawestin û bi awayekî destenwarî bersivê bidin. Li ser zeman û zemînê îro yê Rojhilata Navîn em nikarin bi helwestên netewparêzî, dîndarî, rastgirtî û çepgirtiyê bigihîjin hedefê. Bi vegotineke pêxemberwarî em nikarin xwe ji kufrê xilas bikin. Bi çepgirtiya nû, bi civakîbûna sivîl a xeşîm û tevgera jinê ya ji ked û dîrokê bêxeber jî mirov nagihîje ti qonaxê. Mirov bi van meşên bêîman û xwediyê van zîhniyetan, bi van burjuwaziyên biçûk ên îflas kirine û tengav bûne tenê dikare biçe ger û geştê. Hela hela bi kesên kurtêlxwir, kesên heyranê text û kursiyê re tu ne dikarî baweriyekê û ne jî fikrekê biparêze. Bi vî rengî zehmet e bersiva gel û mirovên Rojhilata Navîn ê pir bi serê wan de hatine bi hezaran derb xwarine were dayîn. Em wexta li ser rastiya civakî ya Rojhilata Navîn tevbigerin û bi vê zîhniyeta tarîfa wê hat kirin hundirê wê tijî bikin û bimeşin, ew ê me bibe cihên dîrok lê hatiye veşartin, ew ê me bigihîne dilê wê yê vemiriye û bigihîne rastiya wê ya li rohiniyê digere. Wê wextê li nav zeviyên têkoşînê gavê bêne avêtin û hem jî gavên li gorî rastiya dîrok û evîndarên azadiyê. Wê ti kesê nikaribe rawestîne. Eger were xapandin, li îxanetê biqewime jî, were kuştin dîsa jî wê ji deverekê derkeve û ber bi hedefa xwe ve bimeşe. Wê wextê dîrokê bibe ya me, dilê hemû bi me re hilbavêjin. Wê wextê rastiya civakî wê bibe xwedatiya afirîner a hebûna me. Gelên me wê bibin xwediyê azadiya bi hezaran salane li hêviyê ne û mafê wan e. Civaka Rojhilata Navîn di derketina ji kaosê de alternatîfa hilbijêre divê herêmî nebe, xwedî taybetiyekê be ku karibe ji bo pirsgirêkên azadiyê yên gerdûnî jî bibe bersiv. Li herêmê çarenûsa pêngava global tê xêzkirin. Ji ber ku serketina sîstema bi pêşengiya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û paşeroja hemû dinyayê destnîşan dikin ev rastî welê ye. Blokên îqtidarê ji hêzên feodalên sedsala bîstemîn pêk anîn û bêyî veguherînên hebûna xwe dewam dikin ku îhtimalek zehmet e veguherîna wan ji lewra zemînê berfireh ê civakê di bin tehekumeke giran a kevneşopiyê de dijî neçar e bikeve pêvajoyê. Ev yek ji bo hêzên kapîtalîst ên global ku dixwazin xwe ji nû ve ava bikin jî hewceyiyek e. Lê girseyên gel ên hişyar bi min diyar nîne wê bi van daxwazan bêne bisînorkirin an na. Rewş bi guman e, diyar nîne wê ji qutiya Pandorayê çi derkeve. Hewldanên azadker û afirîner ên di neqeba kaosê de wê vê rewşa nediyar destnîşan bikin. Wê demeke veguherinê ya pratîk bibe ku di ti dema dîrokê de nehatibe dîtin. Mîna ku bajar werin avakirin, ji nû ve sazkirina civakê di rojeva dîrokê de ye. Di bingehê zehmetiyên Rojhilata Navîn de ev rastî radizê. Ji nû ve avakirina sîstema serdest û sazkirina hêzên azadiya civakê ya gelan wê bibin têkoşîneke mezin bi nakokî û têkiliyên di zikhev de bimeşin. Beriya em li ser blokên ku wê ji nû ve werin avakirin rawestin, divê em polîtîkayê li gorî xweseriya herêmê tarîf bikin. Weke rêveberiya pratîk a civakan dibe ku tarîfên polîtîkayê yên rojane û li gorî demê biguherin. Mînak, em dikarin polîtîka muhafazekar weke polîtîka civakê di cih de dihêle û polîtîka pêngavê weke ya civakê pêş de dibe tarîf bikin. Tarîfeke sêyemîn jî dikare derbarê naverokê de be. Eger bloka dewletê eleqeder bike, ew polîtîka dewletparêz e, eger girseyên gel ên li derveyî dewletê eleqeder bike, ew dibe polîtîka demokratîk. Guhertinên di asta herî jor de mirov dikare weke polîtîka bilind û eger qadên hînê bi sînor eleqeder bike, em dikarin weke polîtîkayeke teng an jî zemîn bi nav bikin. Nuqteya hevbeş a van hemû tarîfan ev e, ji hunerê guhertin, veguherîn û rêvebirina civakê re polîtîka tê gotin. Xebatên polîtîk karûbarên civakî ne. Eger hewldanên zîhniyetê, utopya, proje, plan û xebatên bernameyê bin, hewldanên polîtîk jî xebatên perwerdeyê, rêxistiniyê û çalakiyê ne. Divê mirov xebatên zîhniyetê û yên polîtîk tevlîhev neke. Her wiha divê mirov berovajiyê wê jî neke. Mirov dikare mîmartî, hostatî û karkertiyê di qada civakî de weke hunerekî nazenîntiyê dixwaze bi nav bike. Ji bo mirov polîtîkayê bike divê xwe ji aliyê zîhnî ve amade kiribe û di warê pratîk de jî ji bo rêvebirina civakê amadekariya hewce ya ji bo guhertin û veguherînê kiribe yanî qabîliyeta perwerde rêxistinkirin û çalakiyê. Bê sedem ji polîtîkayê re nayê gotin hunerê xwedayî. Wexta tê gotin qral xwedê, siya xwedê sultan, rengê xwedê yê li rûyê zimîn dewlet, ya rastîn hunerê xwedayî tê destnîşankirin. Di analîzkirina dîn û mîtolojiyê de divê mirov sosyolojî yan jî ilmê civakî baş bixwîne. Dewletê Yekbûyî yên Amerîkayê û şirîkên wê yên neqane li Rojhilata Navîn şêwazê eskerî polîtîk pir dimeşînin. Lê divê mirov pratîka eskerî ji polîtîkayê cihê neke. Polîtîkeyeke li cihê têkoşîneke çekdarî û dijwar hebe navê wê eskertî şer e. Di vê rewşê de diyarkerê sereke şer e. Li cihê dengê çekan tê birîn, polîtîka weke xebateke dewama artêşê derdikeve pêşiya me. Yanî di vir de berova jî formula Clausewitz bi cih tê. Ya şer diyar dike ne polîtîka, şer polîtîkayê diyar dike. Li Iraqê ev rastî pir eşkere xuya dike. Li Iraqê rêya polîtîkayê şerê teknolojiya dawî ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê vedike. Ji xwe di tevahiya dîroka Mezopotamyayê de li serê rêya polîtîkayê timî şer hebû. Şerê dawî vê rastiya dîrokî bi awayekî sadiqane nîşan dide. Wexta sura şer sis bibe yan jî bi temamî bikeve, wê xebatên polîtîk bi lez dibin. Ji lewra polîtîka beşê şer ê bêyî sîleh e. Xebatên perwerde, rêxistinî û çalakiyê yên bêyî şer, xebatên polîtîk in, xwe dispêrin zîhniyeta xwediyê şer. Di vê çarçoveyê de Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û şirîkên wê bi alîkariyeke xurt a eskerî di serî de li Iraq û Afganistanê li gelemperiya Rojhilata Navîn li ser hîmê zîhniyeta Projeya Rojhilata Navîn a Mezin polîtîkayê ji nû ve ava dikin, rêve dibin, diguherin û dewam dikin. Me ev xebatên wan di beşê berê de bi sê senaryoyan bi kurtî anîbû ziman. Li dijî vê yekê, pir girîng e ku em wezîfeyên hêzên azadîxwaz ên dijberên tehekumê zelal bikin. Wê wezîfeyên wan ên li ser hîmê parastina civakê û gel bi têkoşîneke polîtîk a çi cureyî were meşandin. Ji bo vê me tarîfa xwe ya zîhniyeta hewceyî pê heye kir, me tarîfa polîtîkayê jî kir. Di dorê de polîtîka berçav û objektîf tê. Wezîfeya li rêza serî ew e ku bi helwesta demokratîk û civaka komîna gelan ku bi navikê bi dewletê ve girêdayî nînin, xebatên demokratîk werin meşandin, pêşde birin û bi kalîte kirin. Divê weke prensîp ti car navenda wê bi dewletê re nebe. Nakokiyeke mezin e azadiya civakî têkiliya navenda wê bi dewletê re hebe. Tenê hêzên tehekumkar dikarin weke navendeke dewletê bixebitin. Ji lewra hêzên civakî yên li ser hîmê azadiyê tevdigerin, nabe bi hêzên tehekumkar re bikevin têkiliyê, berova jî wezîfeyek wan a bingehîn ew e ku li dijî van hêzan rawestin. Di vê çarçoweyê de li derveyî dewletê navenda wan demokrasî ye. Em tarîfa xwe ya demokrasiyê jî ji ya bûrjûwaziyê cihê dikin ku ew demokrasiyê weke perdeyeke dewletê dibînin. Ji Atînayê heta yekemîn sîteyên Sumeran demokrasî nebû dewameke dewletê û ne jî dewlet bû ya wê. Ji ber ku li cihê yek dest pê dike ya din zelûl dibe. Li cihê yek diqede ya din serketina xwe îlan dike. Divê mirov vê rastiyê baş ji hev bike. Demokrasiya ku Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û şirîkên xwe jî ferz dikin, demokrasiya zumreyek bûrjûwa feodalan e ku xwe dispêrin tevneke xurt a eskerî û îqtidarê. Hêzên azadiya civakî her çend xwedî hêzeke kêm a parastina civakê bin jî, ew polîtîka demokratîk weke hîmê xebata xwe dizanin. Di nav xebatên polîtîka demokratîk de çalakî, rêxistinkirin û perwerdeya kom û ferdên di bin tehekumê de hene. Evan kom û ferdan ji aliyê polîtîk, hiqûqî, xwepêşandanên bi armanca ekonomîk, mîtîng, protesto, serhildan û şer ê ku ne mecbûrî têne kirin. Ev xebat an weke xebatên rojane têne rêvebirin an jî weke xebatên guhertin û reformên normal têne kirin. Eger naveroka wan hînê tijî bibe wê wextê dibe xebatên şorişgerî. Xebatên demokrasî û îqtidarê ya sîstema serdest çiqas pir bibin, ew çend bi xebatên demokrasiyê yên hêzên azadîxwaz re dikevin nav hevdu û carnan jî wê bêne dijberî hevdu. Divê mirov nekeve şaşiyên şoreşên ku Îngilîz, Fransî û Rûsî ketin navê. Ew jî ev e, divê her du alî jî xebatên xwe yên demokratîk ji bo înkar û tunekirinê nemeşînin an jî di nav hev de nehelin û rê li ber felaketekê venekin. Divê pir bi nazenînî tevbigerin ji bo nekevin şaşiyeke dîrokî û rê nedinê. Di navbera her du demokrasiyan de dibe ku têkilî û nakokî jî hebe. Her wiha dibe ku di nav hev de jî bimeşin û dibe werin dijberî hevdu ji. Lê ya divê bala mirov li ser be û nebe ew e ku bi meylên înkarkirin û tinekirinê helîn nebe û rê li ber yekrengbûnê venebe. Divê mirov pîvanên bi hevrebûnê û li dij hevbûnê baş destnîşan bike. Di demokrasiyê de yekdengî û yekrengînî her tim xeter e. Piştî wê înkara demokratîk tê. Her kom çi li derve û çi jî li hundir bi nazenînî nêzî alternatîfa xwe ya demokratîk bibe, ew payeberzî û hosatiya demokratîk e. Berovajiyê wê jî polîtîka qiralê fîlozof ê eflatonîk ê mîtolojîk Qiral Xwedê ye. Yanî polîtîka her cure faşîzm, totalîtarîzm, hiyararşî, despotîzm û dîktatorî ye. Di encamê de antîdemokratîzma sîstemên tehekumkar e. Belê, we pareznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.